Çepik, silavên germ û gulên ku pêşkêşî lîstikvanên tîma El Ceyş hatin kirin. Ev dîmenê destpêka lîstika tîma Amûdê ya volîbolê bû li Qamişlo. Piştî 22 salan ji hêsr û hîskirina dûrbûnê ji stadyomên Rojava, îro ev tîm yekem car e ku di nav xak û alîgirên xwe de di lîga berz a Sûriyê de dilîze. Ji bo alîgirên tîmê ev roj ne tenê dîtina lîstikekê ye, lê xewneke ku piştî salan bi cih hat. Em wek miletê Kurd em îro gelekî kêfxweş bûn bo naviyê me û ferîqê me tê di nav xaka xwe de di melebê xwe dîze. Bi rastî em gelekî kêfxweş in. Gelek ji me hene nikarin herin Şamê. Lê em bi hêvî ne ku kurikilqedem wan jî li vê dekê bên lîstin. Em gelekî kêfxweş in ku îro piştî 22 salan em hatine li ser erdê xwe dilîzin rastî yanî biçûk ku dereceyê me tune bû îro hatine em ser erdê xwe dilîzin. Em gelekî kêfxweş in ku tîma me ya Amûdê beşdar bûye û miletê me giş û vê moralê gel înşallah em ê bi ser kevin. Ev dûrxistin ne biryarek esayî ya werzîşî bû. Çîrok vedigere rûdanên bi êş yên stadyoma Qamişlo di 12 Adara 2004an de ku di navbera tîma El Cîhad û tîma Fitûyê de rû dabûn û herêm ji lîstikên fermî hatibûn bêparkirin. Lê îro sîstema siyasî guheriye. Û rûpeleke nû ya werzîşî li herêmê vedibe. Berpirsên werzîşê ya hikûmeta veguhêz dibêjin ku ji mafên tîmên herêmê ye ku li nav alîgirên xwe bilîzin. Hemû gerek em mubarakê vir çêkin. Nedî hemû de ferîqekî baş e, pir rind e. Gerek nav miletê xwe bilîze, nav erdê xwe bilîze. Em dixwazin ev hudûrî cemahîrî hebe. Wextê hudûrî cemahîrî heyse riyada pêş dikeve. Elhamdulillah bi hev qerara istan li ferîqê hemû de li cihê xwe bilîze. Tevî vê atmosfîra pîrozkirinê û vekirina dergehên nû, tirsên hinek aliyan hene ku ev destkeftî ji ber hinek tevgerên alîgiran di bin metirsiyê de bimîne. Kaptinê tîma Amûdê banga berpirsyariyê ji alîgiran dike. Xebrawa naja me bêtir hukmê em îro ewel sal em mumtaz didîzin. Em gelekî kêfxweş in dijî cumhurê xwe. Em dixwazin di mubareyê bê de hebekî debit nefs cem wa hebe. Ji ber ji bo em neherimin ji erdê xwe. Ji ber teserufatên xelet çêbibin ya tişek ji tejîa zêde em xelet bê fêm kirin û em biherimin dîsa ji erdê xwe. Gulên ku îro li Qamişlo hatin belavkirin, bûn peyameke aştî û rûpeleke nû ku şûna rûdanên 2004an de bigire. Lê misogerkirina berdewamiya vê ronahiyê li ser stadyomên herêmê ne tenê bi serkeftina tîmê ve ye, lê bi hişmendî û sînorên parastina vê azadiya werzîşî ji aliyê alîgiran ve girê daye. Emced Kurdo, Dengê Amerîka, Qamişlo.